Navê min Helîne ji Tetwanê me. Biçûknayî da min dest pê muzîkê kiriye. Yani em biçûk bûn gund ez mezin bûm. Wê derê qoreyekî me hebû, me strana digot. Piştre amûrekî min çêbû, amûrê min gîtar bû. Yani ji xwe gund me komên biçûk çê dikir. Metekî min hebû, stranên kurmancî danê bi me re dixebitand û em diçûn gundan me strana digot yan jî fuwaran. Wê derê jî saziyekî me hebû, em diçûne wê derê me em dixebitiyan ji bo koro û em derdiketin ser sahnê Tetwan. Piştre meta min ji min re diyarêk gîtarekî standibû. Gîtarê min jî plastîk bû. Pembe bû, seb tiştekî biçûk bû. Ez diçûm mektebê wê derê mamosteyekî min hebû, min yîboyê xwend wê derê. Mamostê yani min pir dixwaz ez amûrekî lêxim. û min bir got mamoste amûrê min plastîk ye oyuncak e. Lê ez dixwazim lêxim. Mamostê min got dibe. Piştre gîtarekî min nû stand. Ew ê bi rastî texte wisa pir kêfxweş bû me. Ez min dîsa dest pê bikir, ez xebitîm. Piştî wî ya em çûne mala xwe me bir Stenbol. Em çûn Stenbol wê derê ji bo min yani piçekî ez mehekî wisa mehek du meh muzîkê dîsa dûrmam. Ji ber ku adaptê wê derê dibûm. Ji bo min pir mezin bû Stenbol. û ez babê min dîsa bir saziyê me dê. Ez wê derê me xebatê xwe domand. Ez çûme me dê wê de amûrê min gîtar bû. Ez çûm hevalekî pêşniyar kir. Got stranên silov dibêjî tembûrê hilbijêre. Ez jî piçekî fikirîm û min tembûrê jî hilbijart. Min tembûr lêxist. Dîsa qoroyê de bûm. Stanên xwe me digot bi zimanê xwe re. Bi salan, bi 3 sal ez wê derê ez xebatan da bûm. Piştre mamosteyekî min hebû, got Amedê ciyekî nû vedibe û ez dixwazim Helînê bişînin. Gotim malbata min. û gotin li Amedê akademiyek ya muzîkê ye. Min destpêkê pir jî nexwest bû ji ber ku Stenbol min hêdî hez dikir. Malbata min pir piştgirî da min yani got hewceyê te biçî. Yani karê te muzîk e yani ew pir serda sekînin. Min şandin ez hatim vê derê du me em cigerxwînê man. Me atölyeyên muzîkê çêkir. Hinekan hilbijartin, hinek çênebû. û du me piştre em çûne Aram Tigran, konservatwara Aram Tigran me xwend. Beşa muzîkê min ji xwe dixwend. Aram Tigran hat girtin em derbasî mayê bûn. Me bi destê xwe me bi keda xwe wê ciyê vekir. Zarokên biçûk re, mezin re, hemû bi hev re me wê vekir û em perwerde jî didin ji bo wan. Muzîk ji bo min îfadekirina zimanekî ye. Yani ez naxivim jî ez dikarim bi amûrê xwe re bidim fêmkirin. û ez yani ez di nava muzîkê de me ew jî nava me da ye. Bi biçûknayî heta niha jî. û ez dixwazim qala amûrê xwe bikim. Amûrê min piranî li Îranê tê lêxistin. Li Rojhilatê tê lêxistin. Amûrekî pir kevn e. Dema persan wê demê hatiye çêkirin û heta niha vê demê. 3 têlî ye, ji xwe navê 3 tar e. Piştî demekî têlekî baz lê zêdekirine. Navê wî têlê jî Muştaq e. Niha giştî 4 têlî ye. Bi neynûkê re tê lêxistin, bi mizrapê re nina, bi neynûkê. Tiştekî biçûk e û xweş e jî. Deng ji vê derê derdikevin. Erê bi giştî me piçekî ku sêtarê fêm kiriye, niha em dikarin dengê wî jî bibihîzin. Aniha ez ji we re meqamekî lêxim.
Müzik